Em vê rojê di şexsê heval Bêrîtan de giştî şehîdên tekoşîna azadiya jin de em bi bîr tînin û bejna xwe ber de ditewînin. Di heman demê de artêşbûna jin hat avakirin. Em jî wekî YJŞ'ê giştî jinên Kurd û taybet jinên Êzdî pîroz dikin. Bêrîtan ji bo me ruh e, ji bo me mîraseyekî mezin e, ji bo me xetek e, ji bo me berxwedanî ye. Demê dibêjin heval Bêrîtan berxwedanî, tekoşîn, sekin, îrade, tekoşîn û berxwedan tê bîra me. Şopdarê heval Bêrîtan binemê hem li hemberî îxanetê bisekin û serî ji îxanetê re netewînin. Roja me heta roja me ya îro jî ev di şexsê PDK'ê de tê dewam kirin û dixwaze jina Kurd her tim hedef bigire. Ji bo wê em ê her tim serî li hemberî vî tiştî netewînin û em ê nehêlibin ku ev tişt were avakirin. Em ê her tim şopdarê heval Bêrîtan bin û em ê her tim pê xeta heval Bêrîtan bimeşin û em ê nehêlibin ku em ê serî li hemberî dijmin netewînin û em ê her tim ber xwe bidin û tekoşîna xwe xurttir bikin. 2014 me li kêleka hêzên YJA Starê me wekî jin me li hemberî îxanetê serî rakir û me îxanet qebûl nekir û em li dijî vê sekinîn. Heya roja me ya îro jî ev îxanet ev tê meşandin û KDP her dixwaze vê îxanetê bide meşandin. Li giştî Kurdistanê de heya ku jin li ber xwe de, heya ku jin tekoşîn dike û heta ku jin li hemberî îxanetê serî radike ê her tim em ê yê ser bikeve û her tim wê nehêlibe ku îxanet ser bikeve û her tim em ê tekoşîna xwe xurtir bikin û em ê her tim li ber xwe bidin û em ê nehêlibin ku ev tişt dubare were jiyankirin û wê neyê jiyankirin jî. Em taybet wekî jinên Êzdî wekî YJŞ'ê em li hemberî vî tiştî bi ruhê heval Bêrîtan em îro ber xwe didin, tekoşîn dikin, şer dikin, vî ruhî didin jiyankirin û em ê her tim şopdarê heval Bêrîtan bin û em ê her tim li pê xeta heval Bêrîtan bimeşin û em ê her tim heval Bêrîtan ji bo xwe mînak bibînin.